Dîsan min îşaret pê da ku eva hikûmeta federal virêkirî bê beramber ew jî dê di rojek da bêt, ew jî dê hête dabeşkirin. Hindî çunke 350,000 lêtir hatîne dabeşkirin, hatîne terxankirin wekû hesab parêzgeha Duhokê. Li rojek bê dê ev hesa hête dabeşkirin ser hemî qeza û dê li senterê qezayê jî dê ev jî hête dabeşkirin. Seyda şêwazê belavkirinê her wekû ya dî ye. 200 lître yan jî cudahiyek tê de heye? Ne, 100 lître. Ew jî 100 litre berê dihête dabeşkirin. Dîsan di wan xêzana vegirît ev xêzanê kêm deramet, xêzanê evêt ekê dijin jimara serxêzanê wan gelek bin و dîsan ew xêzan bin evêt ku ekê dijin pekefkê di malê xwe de hebin, xizan pêdawîstên taybet hebin yan nexweşê dûmdirêj hebin yan ku afret serperiştiya xêzana xwe bikin. Berêz vê gavê eve 4 sal e senterî nedaye û xelîk hemî pêdivî ye. Divê ev çareseriyê çi bît xelîk hemî daxwaz ke. Rast rast e em jî mijîlîn gel rêveberiya next û kanza gel wezareta samanê siruştî bo hindê ku ew beher bête dabînkirin çunke me vê gavê di nav senterê qezayê de xêzan gelek hene eve sê sal e gaz wernegirtin. Spas.